Keça navê min Bedia Ehmed Elî ye. Ez meclisê malbatê şehîd me diya şehîdekî me diya şehîd Aydin im keça. Mesela em hûn dibêjin çima jin têne kuştin? Mesela ne wilo serkuştina jinê. Keça em ji berê de ji berê de zilam tenê jinê namûsa xwe dibînê. Ne li erdê xwe, ne li milkê xwe, ne li welatê xwe li tiştekî nameyzênê illa jin namûs e. Jin namûs e, jin piçikî xwe yanî bikeve xeletîke biçûçik de te dê mesela nabê ke em ê her du ketine xeletiyê de mê kujin tenê wê jinê kujin. Û kes jî mesela kesî ser jinê kes ser jinê nexeydiye ji berê de heta heta serok Apo nerabû heqê jinê nedayê nego jin nîvê miştema miştemeyê timam e. Ti kesî îhtîraf bi jinê nedikir. Jin weke dûrî we xidamekê dişixulî çi şixulê wê xwarina zilêm deynê wê zarokê wî şoyî veşoyê mala wî hilênê deynê divê bêştexalî bane li wê dê deyne kirbane. Tiştek serê xwe neêşandibane ti û dema ku xeletî ke biçû dema ku miho gelek xizmetê bikê miho dikevê xeletiyê de jî. Dema ku miho xwe bikê xanîkî de delîl miho girtî bê miho nakevê xeletiya de û tenê wê jinê dine ber çavê xwe wela divê em bikujin an bi filan kes re ştexiliya an biya min nekiriya şixulê mala xwe xelet kiriya wê jinê bikujin. Kuştina jinê danîne weke dibêje wextê ku jin jinê dikujin xelas dibê anî me her tişt ne li welat ne dibê me welatê me nestandiye ne dibê mesela milk û emle ne tiştek me jin kuşt xelas em ser ketin. Û ji berê de jinê dikujin hêj de mesela jinê dikujin û zilam dûrî we cêwegava zilam û jin kete xeletîkê de wê jinê kujin zilam hêlin. Çima hûn her dika nakujin? Çima hûn jinê tenê dikujin? Me heke ku hûn hûn li ber namûsa xwe ketine zilêm jî bikujin. Bê me her dika kujin û kuştin nehele. Ema tim û daîm jin tê zilimandin û jin tê kuştin û talankirin û berdan û û yanî her tişt ser jinê tê meşandin. Ema gereke ne wilo bê. Gereke zilam bi xwe jî li xwe bifikirê ji dema ku ew yek mesela rabine hevdû bê bize namûsa te heşa helokim zilamê xwe dê kuştin. Çima tu dikujê ne ser tiştekî tu jinê ser ne tiştekî dikujê. Çima tu tu zarokê wê dihêlê sêwî çima tu nefsekê te ji dinyayê dema ku jin nesekinî bê. Zilam nekarê zaroka xwe bikê, nekarê malê hinên bignê, nikarê ti tiştî bikê dema ku jin Mesela nikarê malê xwe yekê zaroka lê nêw de nêw û mil bi mil bi ware şerê xwe dikê û eke şoreşa ku jin nav de nebê ew şoreş bi ser nakevê. Ji ber ku jin cesaret e, jin xayîn nabê, jin tenaziliyê nakê, jin tim û daîmî li ber xwe didê û tam zilam daye ber çavê xwe jin kete piçike xelatî de li her derî jin tê kuştin. Ev zilmeke zilm e yanî. Ev gelekî mesela ji we re jî ne baş e û çavê xwe berdane kuştina jinê. Sebeb çi ye? Çima hûn vê jinê dikujin me ew jin eslen ku dera ku jin tê de nebê ne ava ye. Ne ava ye jin jin jiyan e me ne navê wê jiyan yanî jiyan dike em ho jiyan dike. Dera ku jin tê de jiyan dibê. Û ev kuştina hinê em şermezar dikin lazim e ku di dinyayê de lazim e jin neyê kuştin. Gerek e jin neyê kuştin jin jiyan bibî. Gava ku jiyan bû wê şoreş pêkeve tevliya herê şixula tevliya pêşiya zilêm her tiştî dike ji bo çi hûn va jina dikujin? Çi yanî feyde li wa dibî? Çi feyde li we dibê ji xeynî xisarê pê ve û ji xeynî ku li cem Xwedê û evda difedihin. Wextê ku jinê dikujin, çima hûn jinê dikujin gelo? Me jinê çi kiriye yanî? Jin ji serkeftina pê ve çi dike? Serkeftina çê dike û ne zêdetir keça. Lê ji wextê ku em bêjin heta mesela dema ku însaniyet çêbû, dayika Xwedawend. Tevî ew ê jixwe zilam diçû nêçîrê heş tiştekî jî nebû. Heme nêçîrek tanî wê dayikê zarok kom dikirin, zarok xwey dikirin her tişt jî mesela şolê tanî tişta ku mesela çolê anî be xwe be sîskayê ketbe erdê de çêbûbe fêhm dikir digot wela wê em karin mesela vî tiştî xwey bikin em çê diçand zarokê xwe pê xwey dikirin. Heta desthilatdar ê de vê jin Kuştina wê da ber çavê xwe weke tu bêjî. Ji vî însanî de nitênim ez ê kuşim. Nexwe ti zembê jinê nîne. Eke ket carna jê tiştekî jinê jî ez hêvî jî jê ji wa jina dikim carna dikevine xelet zû kanê meselen teslîmî weke gotî bawer dikin jina zilamek dikevê xeletiyê de. Hinekî dikevê xeletiyê de weke serokê me jî gotî got zû kanê teslîmkariyê meselen eme zilamekî dûrî wecihê te dûrî wecihê we xwe pîs kir. Gereke jin di hemberî wî de bisekinê. Gava pê re dikeve xeletiyê jinê tenê dikujin. Wê wê dê jî bikujin, zilêm jî bikujin. Ew wî wilo kiriye, hemû sebeb ew e. Û vê jî ev kuştina jina di dinyayê de bû yanî di heta di dewleta de jî bûye qebhet. Çima jina li dewleta qîmetê jina digirin. Ême hine meselen di cihna jê de ew jî têne şehîdkirin. Lê kuştin lê bêhtirî xwe di nav me de jina me îslamê de bêhtirî xwe di îslamê de tê kuştin. Û heme jin ra çavê xwe kirine piçê xeletiya biçûçik wela me jinê kujin. Me me ev namûs e. Me de kuştina jinê yanî gelekî tiştekî kir hejwar e. Yeke ku bize mesela jineke bikeve xepçê xelatî de bê çerpo bikujin me ev çi ye? Ev insanek e. Ev insanek e eciyala xwe dikê û wa dirakê. Ji bo çi hûn jina dikujin? Em ew insanê ku jina jina bikuje em wî şermezar dikin ew navê insaniyetiyê li cem nîne. Ê ku jina bikujê. Ev ne namûsa jê re ne şerefa jê re. Ha dijmin ketiye welatê me de li vê dê li vê dê li vê dê welatê me talan û wêran dike ev e namûs. Ne jin ten ne jin e. Wa bêje ew jinê tenê ji xwe na ev xelat e. Û em wa şermezar dikin. Keçikek bû çû karê xwe. Çû karê xwe ketine pêşiyê te digot belkî ka cêşê ketiye pêşiya we de ew keçik şehîd jî kirin û girê dabûn dest û lingê û di cadê de danîn û hê jî li ser didanîn. Hê li ser danîn. Ev ne şixulê însan e, ev ne însaniyet e. Me te ew ke fîşekê însan tê şehîd kir û na ji bo çi? Me çima te ew keçik ew wê keçikê şerê we kiribû meselen ketibû pêşiya we de Çi ji we kir we keçik we di şerê de hûn we girtin ketine pêşiyê we we bi wê hoviyetê we şehîd kir. Me kuştine şehîdbûne jina me namûseke ji we re. Lê ew însan ne bê demîr û ojdan in. Ne ojdanê we e kes nizanê wehş in. Wehş in keça me em ho em ho însana dikujê dikujê. Xelas. Mesela min fîşekê û ne ewna jî yeke ku ne fîşek li ser min danî ne bi rêya xwe diçêm ho bikujê ev wehşiyet e. Ev ne şerê însan e. Lê belê bêhtirî xwe kîna we li ber jina ye. Ku gotibe ne çim me heqda va jina wilo dilê me de em nizanin. Heqda jina di dilê we de ew zanin bi izneta Xwedê. Wê bi Erdogan jî û ew çete jî wê bi destê jina êne kuştin. Lê bes ev tiştekî gelekî kirêt û di nav dinyayê hemûyî de ku kuştina jina wa keçikê meselen cihêl bi wê ecêbê. Te ku xelas şehîd bû çû. Û ne ku tu hûn parça ji laşê we kin, ne ku hûn cenazeyê we bileyzin. Kafirê kafir. Cêhil ne meselen a şer e. Em hezarê weke we bigirin de em birîndarê we bigirin em derman dikin. Keçik bê wele keçikê we nînin ji xwe. Zilam e derman dikin bine cem textore. Ême hûn digirin keçike hûn parçe parçe dikin. Ev tiştekî gelekî kirêt e di dinyayê de. Û di nav însaniyetê de. Bila li xwe bifikirin û ew ne însan in, wehş in. Wehşê ku meselen yeke şehîd bigire û parça ji laşê wê kê. Ya dîtirê di cadê de bigire kar neçûye şer, neçûye tiştekî di cadê de digire şehîd dike û terq û terq û terq li di cadê de wilo şehîd ser dideyne. Ev ne şixulê însan e. Erê wala keçan. Lê me em çi bikin me bi distê we de dîtin kezebê me dişewitîn me digot ev jin in YPJ ne meyzê bê çi parçe çi çi wehşiyetê ser we dime me ev çi tişt in. Yanî hemû kesî wilo digot. Vêce kuştina jina ji we re bûye heme ku yeke jin bikujin weke ku ku mêranî ke herî mêranî kirin. Ka çi bela we heye wilo kîna jina li ber we. Erê wala û em wa jî şermezar dikin dûrî we jî ew nelet dikin ew ê ew destê ku jinê şehîd dike û dike parçe em wî nelet dikin.